افغانیên Amerîkî li Kalîforniya dijî zordariya hikûmeta Talîban xwe pêşandanê dikin. Niha ew xwe ji bo hatina penaberên Efganî amade dikin. Xebatkarek alîkariyê dibêje, penaber ji welatekî ku Talîban hikûmraniya wê dikit, derdikevin keyfxweşin. او gelek spasguzarin Amerîka ew qebûl kirîne. Her wesa civaka Amerîkî û misilmanan li vêrê pir xebatê dikin bo harîkarîkirina wan e. Daxaniyan bi wan bibînin û pêdiviyên bingehîn dabîn bikin. Efganiyek Amerîkî ku bû leşkerê Amerîka wekî wergêr kar kiribû, sala 2012 vîza koçberiyê ya taybet wergirt û hate Amerîka. Ew kelûpelan paşdest dike bo kesên nû tên Amerîka. Lê dilê wî dîv wan kesan e ku li Efganistanê mayne. Xelek dimirin û Talîban li dîv wan digerit. Ew tiştekê dibêjin lê karekadî dikin. Saadet dibêje bi dehan endamên malbata wî li Efganistanê di navtirsê de dijîn. Her wesa birayek wî ku wextekî bo leşkerê Emerîkî kar dikir. Li çil salên dawî de bi milyonan Efganî ji ber şerê navxwayî reviyayne. Ajansa Penaberan ya Netewên Yekbûyî dibêje, nod ji sedî ji wan penaberan niha li Îran û Pakistanê ne. Divê çareseriyek hebe ku em çawa tekez bikin Talîban hikûmeteka baş be. Hikûmeteka berfireh ku nûneratiya hemû regez û netewan bike, ne bitinê yek eşîret yan partiyeka siyasî. Kalîforniya wekî yêkem grûp wê zêdetirî 5,000 penaberên Efganî werbigire. Hindek civak daxwaza harîkariya federal dikin. Ji xelkê sivîl jî dixwazin ew jî bêne pêş. Pêdiviya van hemû mirovan bi cihekê heye û baştir e li dev wan kesan bêne bicihkirin ku zimanê wan dizanin û harîkariya pirûsa penaberiya wan bikin. Efganiyên Amerîkî ji paşaroja welatê xwe negejbînin, lê dîsa jî bi hîviya guherînê ne. Em daxwaz dikin Efganîstaneka azad û bi aştî hebe ku baweriyê bi mafê hemû mirovan bikitin. Di vê navbirê de bi dehan hezar penaberên Efganî dêgehnewan Efganiyan ku jiyanek baştir li Amerîka ji xwe re avakirîne.